Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xwişk û birayê birûmet ez îro ji we re behsa roja qiyametê dikim ku însan di roja qiyametê de dibe çend beş. Gava mirov li Quranê li dînê Îslamê mêze dike roja qiyametê însan dibe du beş. Xwedê Teala Di me de ji me re ji Quranê de behs dike divê meriv însan hevalê kê be, dostê kê be, bi kê re be. Bi kê re bide bistînî ku dereca te bilind bibe û gava tu bi kê re bide bistînî dereca derecem Xwedê kêm dibe her wisa di nava xelkê de dereca te tere sifirê dereca te kêm dibe tu qedr û qîmetekî rûmetekî ji te re namîne. Ji bo qedrekî qîmetekî ji bo Xwedê Teala li cem Xwedê bimîne ji te re divê tu li dinyayê hevalê başa be, tu ne hevalê kesê xirab be. Gava tu hevalê însanê baş be, însanê qenc be û tu li cem Xwedê Teala her wisa di civakê de dereca te bilind bibe. Dema tu hevalê pîsa, gemara, nezana, em bê însanê pintî be, wê dereca te hem li cem Xwedê dakeve û her wisa li nav mileta dereca te nemîne. Em ê di sîwana di bin roneya Qur'ana pîroz de çend ayeta ji we re bixwînin ku Xwedê Teala çawa dibêje. Xwedê Teala di sûreyê Zuxruf ayeta 67 de Bismillahirrahmanirrahim wiha dibêje, El-exillâ'u yewmeizin ba'duhum li ba'din aduwwun illel mutteqîn. Divê dost, heval roja qiyametê tev bi dijminê hevdu ji xeynê muteqîn a. Muteqîn ne tê de wekî din însanê li vê dinya hanê na ji bo menfeeta dinyayê, ji bo malê dinyayê, ji bo şan û şoreta dinyayê ku para Xwedê û pêxember di hevaltiya wan de tune be, ew li axretê tev di dijminê hevdu, tev neyarte hevdu dikin û tev şikayeta hevdu bi Xwedê ve dikin. Lê kesên muteqîyîn ne wisa ye. Vîca kesên muteqîn kîjan e? Muteqîyîn ew kesê ku Xwedê di Quranê de behs dike ku ev Qurana hanê programa jiyana wê yanê jiyana xwe a dinyayê li gora emr û fermanê vê Quranê tenzîm û tikûz dike û li gora vê Quranê dijî. Ev Quran programa heyata wî ye. Qanûnê wî, nîzama wî, întizama wî, çanda wî, kultura wî, hemû tiştî wî li gora Quranê hatî tenzîmkirin û tikûzkirinê. Van kesana kesê muteqîn e. Xwedê Teala divê kesê muteqîn ê ku emrê Xwedê pêk tîne teqwadar, ji heramê Xwedê direvin, hem di dinyayê de dostê hevdû ne, Xwedê dostê wan e, li axiretê jî dîsa dost û hevalê hev in û şikayeta hevdû bi Xwedê ve nakin û nabin dijminê hevdû. Ji xeynê kesê muteqî li axiretê însan tev div dijminê hevdû, tev dive neyarê hevdû, tev şikayeta hevdû bi Xwedê ve dikin, lewra li dinyayê Gotinê zêrîn xemilandî ji hev re digotin, ya tu merivekî lîberal e, tu merivekî demokrat e, tu merivekî sosyalîst e, tu merivekî em bivêjin demokrat e. Gotinê zêrîn xemilandî ji hev re divên pê hevdu bilind dike û pişka hevdu mezin dike, cîgera hevdu mezin dike, lê tenê ji bo xatirê Dinya fanî ye, ji bo xatirê menfîeta dinyayê, malê dinyayê, şan û şoreta dinyayê, Tiştekî Xwedê Teala para Xwedê di wan gotinê wan de wan hevaltiya wan de tune ye, ew kesane roja qiyametê tev li cem Xwedê Teala dibin dijminê hevdu. Gava dibin dijminê hevdu, ew însanê ku te li vê dinyayê te pesnî wî daye, serokê te bîye, serwerê te bîye, reîsê te bîye, rêberê te bîye, Efendiyê te bî, zanayê te bî, te gotê va însanek zanayê el pê viya terim, heyeta xwe li gora viya tenzîm û dikûz dikim, wele rêberê min ev e, eva serokê min e, eva reîsê min e. Xwedê Teala îca di roja qiyametê hûn him div dijminê hevdu, hûn him şikayeta hevdu Xwedê va dike, him jî Xwedê Teala divêje, însan divêje Rebbena, divê Rebbê me, divê qalû divê wan însanê ku dijminê hevdu dike got Rebbena Rebbê me, Inna eta'na sadetena ve kuberaena. Divê Rebbê me, me bi gotina seyîdê xwe kir, serokê xwe kir, mezinê xwe kir, rûspiyê xwe kir. Em li dû van serok û serwera çûn, em li dû van rêber û em bê şah û paşa çûn, vana amîr û memûrê me bûn û me jî gotina vana dikir, em pê vana çû. Feeddellûna sebîla, evana em ji rê derxistin. Tu li vê dunî ji bo xatirê serok û serwera, reîs û şah û paşa canê xwe di di partî, di hizb, em bivî cemaet, di terîqet de, her wisa tu ji bo wî canê xwe di di dilê xelkê dê li Tu cila xwe li cehenemê radixi, tu wî ji bo radixi bilind diki, ji bo xatirê ku ew bê ew mezin û serok û serwerê te ye. Lê gava tu ew her du jî ne ji bo Xwedê be, roja qiyametê û hin şikayeta hev dike bi Xwedê ve, hem jî tu vê Rebî vana lîderê me bû. Vana serokê me bû, vana serwerê me bû. Vana em ji rê derxistin. Vê caxê dibêje, Vana em birin delaletê, em li ser riya rast bû, vana em ji ser riya rast, ser riya Quranê, bir riya demokrasiyê, riya sosyalîzmê, riya lîberalîzmê. Yanî rêyê ku ji xeynê Quranê tev riyê taxût in. Rêyên qanûn û nîzamê zidê Quranê bi tev qanûnê taxût û tev jî delalet e, tev jî riya şaş e, nerast e û ehlê ku tu bi wan qanûn û nîzama bawer bikî tu ehlê kufr û delaletê ye. Ê tu tobe neke wê her huzûra Xwedê Teala cê te cehennem e, her wisa cê me cehennem e. Xwedê Teala roja qiyametê divê van însana ji ka te hev dike, divê Rebbena, bêja divê Rebbê me atîhîm di'feynî minel ezabî ve el'enehum le'nen kebîra. Divê Rebbê min du qat ezab bide van serok û serwerê me, van şah û paşayê me, van amîrê me, van em bivêjin kesê ku rêberiya me dike, van kesê ku rûspiyê me bû qaşo me rûspitî qebûl kiribû, vana em bir delaletê, em li ser rêya rast bû, vana ji me re digot ji xeynî Quranê, ji xeynî dînê Îslamê, ji xeynî qanûnê Îslamê temamê qanûnê dina qanûnê rind û pêk û xweş e, me jî pê wan diçû. Lê îro em hatin li ku sekinin, em îro hatin em giş çûn delaletê, ev vana bû sedem û bû sedemê me, em ji rê derxistin tu du qat ezab bidi vana. Bela xwe bidê, însan gava li vê dinyayê te ji yekê hez kir, heval û dostê yekê be, divê riza Xwedê, para Xwedê Teala di çê te de hebe, divê para Xwedê Teala di dost û hevdîya te de hebe. An na Eger hûn bi navê demokrasiyê, bi navê em bibê lîberalîzmê, bi navê sosyalîzmê, hûn bi navê qanûnên beşeriyê ku 100% zidê Quranê hûn bû dostê hevdû, ketin partî û rêxistinê hevdû, roja qiyametê hûn tev div dijminê hevdû, hûn tev çala hevdû dikolin cem Xwedê Teala. Her wisa ew roja poşmaniyê ye. Îja hûn çawa poşman dibin însanê wisa bike? Însanê ku qanûnê Quranê bê li li pey taxût herin, bê qanûnê ku zidê Quranê, hemû qanûn û nîzamê ku zidê Quranê em bivê 100% di nakokî nabire wê Quranê de heye ku ne riya Quranê be, temamê qanûnê din ê taxût in dê mirov înkar bike. Kesê ku hûn ji bo van qanûnê taxût hûn bûne dost û hevalê hevdu, hûn poşman dibin ji poşmaniya Ve yewme ye'uddu zalimu Roja ku zalim ela yedeyhi her du destê xwe gez dike ji poşmaniya gava çav bi em bivê roja qiyametê ket, bi agir ket, bi cehenemê ket, bi wê tirs û heybet û bi wê xofê ket, destê xwe gez dikin, divê ya yeqûlu divê ya leytenî ya leytenî ittexeztu me'er resûlî sebîla Divê ya Rebbî, divê kezîk, xwezîkî, xwezila ez li gel pêxember rêheval ba ma. Rêya pêxember çû, min jî ew rêya ji xwe re bigirta, ez tabi'ê pêxember bim, ez li pê pêxember bişama. Rêya pêxember rêya rast bû, rêya durist bû, rêya Xwedê Teala bû. Me dinyayê red kir, em îro hatin bi agirê cehenemê li pey van serok û serwerê xwe yê batil, ev însanê ku taxût û ne misliman, em li pey wan çûn, em îro musteqî ezab bûn. Xwezîkî Em di dinyayê de pê pêxember biçûya, me li ger pêxember rê bigirta, rêya pêxember tê de çibû, em jî di wê rê de biçûyana. Em ana dibêjin, hazir bin, tobe bikin, ji van taxût û serok û serwerê we yê layiq û sekuler, wan dostê hevalê we yê layiq û êk û êk û êk layiq û sekuler, dev ji wan berdin, li dînê Xwedê bizivirin, da hûn roja qiyametê poşman poşman nebin ku bendê pişta we diqete hûn poşman bibin lê tu fayda we tê de tune ye. Her wisa însan divê ya weyleta divê xwe xwelî li serê min be, wê ezab ji min re be. Leytenî xwezî lem ettexiz fulanen xelîla xwezî ke nebûma dostê filan kesê. Xwezîkî min filan kes nekira dostê xwe, ez nebûma dostê wî. Çira? Leqed edelleni ani zikrî ba'de iz caenî. Piştî ku zikir, Quran ji min re hat, min îman anî, ez musulman bûm. Evî hevalê min ê bêbav, vî dostê min ê em bê xayîn, vî dostê min ê kesê delaletê, kesê ku ne li ser riya dî bû, wî ez ji riya Quranê dûr xistim, wî ez birim delaletê, wî ez ji riya rast kirim ser riya şaş, ez ji îmanê birim kufrê. Wê cexê divê, We kane şeytanu li însanî xezûla. Lewra şeytan însana rezîl û riswa dike bi tenê dihêle. Şeytan te dixapîne, tu ji rê derdikeve û paşê te bi tenê bi rû bi rû dimîne bi wê kufra te, bi wê cehaleta te, bi wê nezanîna te. Ji ber vê yekê gelê însana em divê bi qenca re bin. Bêje qenc kî ye? Qenc. Divê em bizanibe ku qenc kî ne. Ama se her kes divê em qenc in. Gelo qencê Xwedê kî ye? Divê em her kes bizanib ku qencê Xwedê çi ye. Zor e. Mişxê dime xila.